Berî em dest bi semînerê bikin em we dawetî deqakê ser rihê şehîda rêzgirtinê dikin. Wekî bîranîna tevahî şehîdê ê ku jin ji bo azadiyê şehîd ketine û canê xwe dane bi têkoşîna xwenî a bê hempa helbetê em her roj her roj yanî ji bona bîranîna wan em her roj her roj helbet di tekoşînekî bê hempa de ne ji bo ku şidet li ser civakê, li ser zaroka, li ser jin bê rakirin em her roj di nava tekoşînê de ne û ji xwe ez bawer im ev nifşaya ê ku temenê xwe mezin bûne, ê ku temenê xwe biçûk in, ê ku temenê xwe orte ne, evana jî di nava vê tekoşînê de hemen hemen tev mezin bûn û tê de hinek emrê xwe mezin bûn û ê biçûk bûn tê de bûn gênc û yanî bûn orte di emrê orte de. Ji vê tekoşîna hanê ne zêde xerîb in, di nava wê de jiyan kirine. Ji bo wê yanî wek em bibêjin mecalatê ê ku zor li ser, şiddet li ser jinê bi çi cûra, bi gelek cûra ê şiddet li ser jinê heye. Wextê ku em em behsa şiddetê dikin dibe ku hinek ê ku li vê derê hazir bin jî û gelek jin bêjin wela ê min şiddet li mala min tune ye. Ez û hevjînê xwe gelekî ji hevdu re baş in. Em ji zarokê xwe re baş in. Rojekî wek bibêje destdirêjayî, rojekî yanî tund û tûjî li hemberî min nehatiye birêvebirin. Gelek jin bi vî şeklê hanê dibêjin. Ama ne wisa ye. Jina a ku di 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 nava tund û tûjiyê re derbas nebûye mustehîl e. Ji zengîna bigire, ji feqîra bigire, ji xwendevana bigire, ji nexwendevana bigire. Hemî hemî jin di nava di nava şidetê re rastî jî derbas bûne û derbas dibin. Ji bo wê jî yanî evaya helbetê ev wekî bibêjin rûniştandina menî ana jî Wextê ku em vê nîqaşê dikin ev ya bi xwe yanî hin zanista ku di aliyê xwe de mesele jin çawa di alî xwe de zanista xwe xwe nas bike, çawa li hemberî tundiyê xwe biparêze, bi çi rengî gerekê xwe biparêze, çawa bikaribe mafa mafê xwe bi destê xwe bîne, çawa bikaribe tekoşîna wê bike, ev ya her cinek gerekî xwe di wî aliyê hanê de gerekî zane bike û bigihêje vê zanistê. Heger ku negihêje vê zanistê, bêguman her roj wê di nava şidetê de ema belkî bibêje wela ev aya yanî tiştekî jê re pir normal di jiyana wê de derbas dibe. Ji bo wê yanî bi rastî jî zanist bingeha hemî tiştî ye. Ji bo ku mere karibe xwe biparêze, ji bo ku mere karibe dora xwe biparêze gerek mere xwe nas bike.